Li bajarê Stenbolê jiyaneke zor û giran heye. Bi milyonan mirov ji bo jiyana xwe bidomînin dikarin zor da dişixulin. Yek ji wan kara jî karê înşaatê ye. Yek ji cûreyê karê înşaatê yê giran karê boyaxê ye. Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanê Necat di bername xwe da li bajarê Stenbolê re bi karê cûreyê karê înşaatê boyax em ê pêşberiyê bin. Lê ber em na biçek hene biçin cem hosteyê xwe hosteyê me Resul e Resul îro em ê çi bikin? Karekî çawa ew li pêşberî me be karê hinekî ji me re bas bikî. Belê em ê serî da em demak serê sivê derê ameltên em ê serî da lalyona xwe filan serê sibirgelî xwe bigirin band kin. Belê. Berê ew cihêk çatamış bûne yani em dibêjin qelişîn em qeliş em ona alçî dikin. Ew ziya bû em ê wan alçiyana zipare kin. Belê. Bey zipare jî em ê bînin qatek afsar bava xwe lêxin. Bey bava hinkî ziya bû ew ji qatinekî ziya nêva saetek falan ziya dibe em qatê dinê qatê yani sonê ji bava dikin xeles dibe. Karê me xelas be. Karê me Wisa xelas be be. em niha dikarin destê bikin lê em ê niha ew deynin wasa naylonek Em ê deynin. niha serî da Ji bo lalyona boyax xelas. belav nebe Evet, kirêşî nebe. neşe, Tamam. Wisa be em ê niha destê bikin temaşevanê Necat. Wek Resul bas kir gelekî beşên wî hene. Em ê ji naylon danîn destê bikin. Kerem kin em destê bikin. Seriye bedel evde ama goley biraz boya bigirin yani. Saz zede men zede xot Em ê ya. bipîvin e. Eremli bir. Jêbe zêde me jêkin. Ter goley ver bede evde. Bede top ki hep ki. Top ki. Hemen göster zedahi bibirin kiriva. Seri da vreda gerekli derbazı yale diğer ne be? Jibuk yani bira boya ne serbandi? Hem çava dibijin yani sıfıra sıfır beraber bazı. Sehra seri bir dehre. Ne demek? Evet. Teva değil mi? Desen. Navê me Resul ez xelkê dirê me ez karê îşê îşatê dikim karê vî xebatê dikim Metropola İstanbulê ji metropolê Tirka ez jiyana xwe dest pê dikim ve jiyan vira berdam e nêzî 10 sal ez vê karî dikim vê karê boyaxê dikim alçê boyaxê îşê ziravî yani îşê zêtir îşê hindir vê îşê dikim îşê îşatê dikim. Ciyekên ba em cardin naylon dikin. Evet. Seviyalî kêm maye. Belê ban destêm daye birasî ji hinekî dirda astengî dikişînim ji ber ku karekî wîsayê ku mirov hesas bigere ji ber ku ez ji careyekê me dim dest û hinekî zorî dikişînim û dibe ne zêde bikeve hundir ne zêde bikeve derve ev bandê ku niha em datînin ji bejin ciyê sivinekê süpürgelik li ser wê hûn dibînin hinekî wek hêsan xwetkilî belê ne hêsan e dirda ev ayara vî bandê mühim e. Belê di bername xwe ya karên zor da em bajarê Stenbolê pêşberî we ne îro em karê boyaxê derketin pêşberî wê belê serî da ji xwe me heziriyê xwe kir wek hemû bernameyê xwe da piştî ku me heziriyê xwe kir cilê xwe kir em derbas têcî ku em ê boyax bikin bûn lê belê tiştekî gelekî girîng hebû gava yekem em dikarin bêjin ji bo ku boyax nerje û ert qirêj nebe me serî da naylon danî û jî ku jara dibêjin sivinek me wana yek bi yek band kir ji bo ku ew der qirêj nebe.
Beni nam derbası beşeki din bun, du beşi da jî em ê xerş çekin, ev çi ye û ji bo çi ye? Hosteyane git karij mara bêjî. Belê. Eva seten alçıya. Em ê ji bo ciyek eştekene, cincine de ciyek eşteken em ê çekin, vırxın, peyra ziya bu em ê zimparekin, boğakın. Belê, em Enga önce alçıya çekin, seten alçıya çekin. alçı çekin. Ji bo alçı çi hewceye, ev seten av, Af, evet. ew xwaz nûsa. Ez naberdime, berî Ez ê ew ekê berdin, avê berdin. he, berî avê. Hadi. Em ê avê hindikî berdin, ber Çimam yani alçı Ciyek nekin, eş. ew jî boyak nabe nûsa rastî ne. hemû alçı var, yê sebebin ciyekse yani lazım nîne jêra. Em na cî ku Ciyek eş. deriz diye, cî ku xerab Xerab diye. yerê, cê tişt lêketine keçtiye em ê wan çekin. Eger em alçı nekin boyak nabe. Yani boyak nagire. dibe nagire, xoşik çê nabe. Çi xas berdime? Em hindik di destava berdinî. Ha desta da. Tu ji me re bêje Em ê spat. hevdora berdî, hev digire çê nabe. Xoşik çê çasî? nabe. Kulmek, Komekî berdî, kum berdî. kul musa. Evet. Zêde ji qerîba lê bigerine, lê bireşîne, bir av wê bixwe yani. Musa. Erê. Dereşinim nave ji bo ku av bixwe. Bixwe, evet. Hinkî ne jî? Berdit, ez ê dera bêjim. Tamam. Ay. Zaf kedecikî kom digire. Kom digire, Ha, heş wisa. dibe nabe. Rastı. Mesela neki orada Erê. çekeyim. Lê Çek bigerine. kombo izle bigerim. İşte. Wek hevîr xuyat kene. Erê. Henekî. Zate çekirine ji minî hevîr e yani. Erê. Baş olsa. Baş. Berdî. Na. Em ê bidesel evdin. Na em ê ji pê yekê kesîka alçiyê hevxit. Kêra alçî. Derdora wê ji bireşînê. Bir hev bibîne. Bi desta em alçıyê xwe ayar dikin û amade dikin. Beriya boyaxê çiyê ku deriz diye an şikestiye em bi alçıyê tijî dikin. Me alçıya xwe li hev da amade kir. Na em ê ciyê ku derizê hûn dibînin ve derzekî mezin heye ji bo vî odê. Em ê li ser derzê bixin wisa. Erê. Çawan em çekin kaçêke. Ez çekim. Belê tu yek şeke piştî wî jî ez dişim. Tamamdır be. Ciyekleri zemakî. Ji xwe du derzê nevîne. Erê. Tu serê wî ya dibînî wisa. Erê seriye dibirim. Zaf kardeşi ve titvari pê vekir yani derê vek stak pê rane be ama eva kardeşandina ökiye me. Belê. Anfaz jêra besin. Cihaj Wan dereşê. erê. Kîne kuye itiqafa bikî. Ve derêj titqazî titqayî bikî. Kaz bilmiyorum ez biceribînim. Tiştek çawaye. Na alçı desim de navê wan çi ye malı ye. Naviye ispatula 18 santime. Spatula'yı Ev ev ya. 18 santime. Ev ya. Ev ji 20. 1 santim. Tamam na migir destê xwe ez jî biceribînim kabinirim ez ê hewl bidim ku biceribînim. Bi rastî hinek hassas dibe mirov tev bigere ji ber ku ev derz werin girtin. Rast diçim ne soste? Erê rastçı destek tıkarî sevik bigirî hinekî. Siviktir çekim. Erê siviktir çêbikî. Nasıl? Ve ji bîne hatî jêrî. Ser zêr de buğa xore yani yer nerede? Nasıl? Erê. Tıkarî sevkî. Piştî ku me nalîna xwedanî û amadekariya xwe yekem qedand em derbasî beşek din bûn na me alçı amade kir. Di nav vî alçı de jî bo ew alçı amade bêje bên seten alçı û av me berî ser hev da li hev du xiz piştî ku me alçıya xwe çê kir bi desta ciyê ku derizê bûn ciyê ku hatibûn şikestin an jî xirabûn me wana yek bi yek alçı kir û rast kir. Resul niha
Ev alçı bu ne olsa seten Evet, alçı. seten Nave alçı. seten alçı Evet. bu. Ez ali kişi left kılmış böyle haşk ne be? Evet, Nizam haşt haşk be, ne be? düz düz be. Zaf bimne, zede bimne haşt be, liberi ha baştır çedi be. O başlıyor. Evet. Nameci derzandi girt. Mecid lezanı Yine götür. diye çal heye mesela ev kul bejin çal Evet. ben. Eme wana ji balçı girt. Ev cardın boyağdaki nake be hundur. Kara nabe. Ev carı ki de derna keve. Bele. De carı gerek, dixoze tesi carı ser alçit ki ziyade be. Zimpara beyra bu halde. Normal carı ki lixi. Naciye kume alçı kiriye Cê çal. mezimpara bakın. Cê çala. Evet. Leciye kume boyaq kiriye. Cik. İşte boyaq hem zimpara Zimpara nabe. nabena. Beriyavi Ser tamam. bağı zaten zimpara çena be. Çenave. Cik me alçı ki zidehi dixoze. Men hiri ev çaltıcı ne bu ne? Em lised karan alçı terkin. Yani em öyle geri çavi xedi bini yani. Biye ne biye. Em lemezer dikin. Gabak çene biye em lisatinin alçı xali dikin. Ziyade bem zimpara dikin. Ser zimparayı başka bağı arıyor. Mesela ev odaya eme çencar boyaq bakın. Çen katı, du katı. Dikkatek. Katek aftar. Her Katek tüm son. boyaq du katı ne olsa. Evet. Ku derece bu ki Ku derece daire bir işi dikkat, ver, evet. cegdine bejil, derva beji. Dervaj be dikkate. Katek teni be rolleri dedi izah rolleri diye şey. Yani hoş ne yok yani. Şahit be. Baş ne derna kere. Tamam. Ev ku derim ama bu em yaş. Ev cihe me mane. Ev cihe beni de mane tigari lidi. demak ev akın yani zemini koy beni düz kir. Me destu alçıya kir. Me alçı yani çekir. Seten alçı. Cihe geçti, cihe zidetir çav kole. Me ev cihana ani katek alçı seten alçı lida. Peyora kaderi ki nif saatik falan me işmişi meydani peyora kadan ziya bu hene ki kışan ziya ne meçeno ve zani. Ziya bu me ani kati dudami nisa seten alçı serxist. Ev kat daha hoştur şey bu. Ez û Resul yek bi yek ciyê ku derî bû hemû bi alçî tijî dikin û rast dikin. Carna jî ciyê ku ez çê dikim Resul cardin ser da derbas dibe û rast dike. Lê karekî wisa ye ku baldarî dixwaze. Benha me alçî li ser cê ku derzî bûn û şikestbûn wana da ew alçî ziwa bû. Piştî ziwa bûn niha me zimpara da destixwin Evet, yoksa evet. Resul em ê çi bikin? Ev zimpara Almanca vî zimparayê çi em ê çi bikin? Nadkarî nekî bas. Almanca bizim parayı naga agitejani zaman alçamaz ya bu. Belê. Sak bağ besere beline ki hemen der dora ya ekkin. Ne xuya hemen der dora ya ciye zedeyi düzkün. Bu binin düzkün. Hamuj bırakı hevbe. Belê. Zaten demiş basmış nagazın parayı hedi bu binin. Ama peyora afsarkın. Pey afsar ve bağ xdes bikin. Emin naga ciye xine zayık Niha zıpara. me çawa çekin tego Tkarım tenişandım. belê Serida. tenişan bide. Zıparı hat girin. Jibok destete diğer nekeve. Der dorevi cihe rabuha filtini. Zede basmış nekin bu alçı zede kalan yine. Ha hediyse rıhi. Tek der doravya temiz patış gir. Kaçtı. Şeydi be. Yani izler zede zora kış nadi seni. Evet, Şey. Yani Wisa ne wisa? nad ava peçiya xana mezin bide bine. Vedere. Hadi sad destete pevi. Ha teşkari çıkıyor. Bu bine. Sarıya basmış ki. Issa ne bu? Çawa. Ama Vedere destekit ditkari zede bilindayı bigri. Jha. Wisa da destixwin Hani rast. vedere zorak ditkari bidisteli ki her avori. Ev dest baş. Ali. Wisa? Ali. Te dama kiriş tel zidehi le biniri. Pey tetiz yani izavi dimine namine. Hakıştı be. Dedi ki hoş bir xuya yani. Naha çezme. Ali naha çedim hani gidiyse zore bir desteri. Zori. Ali. Dedi xaravi çeker yani jera çeker. Zidetir dere durevi çeker. Tamam. Basmış ki gerek toz bir xuya yani. Tozay. İşte Toz bizden da şeydi şey, ki toz her şey de zil şeydi. Toz ne şey şey ne be. Wow. Ali. Tamam.
Ve derin ki zeydetim ha. Kırıyorum. Basmış ki. Baş. Nişanım da kuderim. Yani ve derin ha cihay bilin cemiyeti şekli bilin pelikan ana yani bilin dek mesela cihay bilin hani Tamam, pelikan bilin, hazır bilin. Tamam. Piştî ku alçı dixede vêjare jî em zimpere dikin ji bo ku rasttir be. Ew cî ku me alçı kirbû hemî zimpere dikin. Di dema zimperê de hinekî milê mirov jî deşî. Belin ha li vê derê karek girîngtir jî karê zimpereyê piştî ku me alçı kir wan cî derzandî me delal rast kir vê jarê jî me zimpere kir. Zimpere gelekî girîng e navbera ew cê xerabû û cê ku berê hatibû şekirin dike wek hevdû. Ji bo wî me bi destê xwe yek bi yek zimpere kir û me wî beşê jî qedat. Derbasî beşa boyaxê bûn. Yoksa ev beşa herî girîng e ji xwe karê boyaxê bûn niha amûrê me hene em çi dixin nav boyaxê? Wê me kîjan reng çekin? Erê rast e bağ tenê avê çêdibe. Av û bağ hev dikeve çêdibe em vê çare çekin. Av boyax. Rengê me kîjan e Resul? Rengê me em dibêjin rengê qomî. Qom zimanê Tirke qom bêjî dibêjin. Rengê qomî gorî xuyê malê lê xuya ew hes kiriye. Gurî dixwaze xuyay malê em gelende. Kî çi dixwaze? Kî çi dixwaze em yo rengî tîne ji me re ferq nake zêde. Belê em çav bikin em çekin. Em dest bikin erê. Belê em dest bikin em çi bikin na? Ez devek mijbir. Vê dirêka qina bağê hazir kin. Tamam. Derê bağa xwe vekin. Evê boyax? Eva satula bağê ya ev vala sal ya erê. Eva vala ya em Belê. bağê bere çekin me paqij kiriye. Tamam. Ji bo bağê. Ez çi bikim böyle? Naş em beşê bağê berê birdin. Tamam. Derê bağa xwe dikin ki zehmet e. Ha, güzel cihanı. Na rengi yok, bir yok şey yapıyorduk yani. Erê rengekî vekiriye yani. Rengekî vekiriye. Rengekî xoşik e ez seçt karam bêjim. Ji bo cihê girtî zêde tavê nabinin xoşik tê xuyayê. Ez bilmem ne şin boyaktır bu. Ez jî girê dilê te yani tişta dixwazî. Em çav kırna. Em ê niga hina av tika dixwazî berê. Ez şika jimra bêje. Berdin. Berdin. Mesela çıkaz boya, o çıkaz artık. Çen kilo boya, çen kilo alın. Usa mesela. Tera çıkarê bêjim yani zimanekî yani ekaka kurdavarî bêjim şîr dizanî şîr. Böyle. Yani hakkası şîr çêdibe. Kalında ya zirabûna wî. Hele gur ayar emel gur şiri. Şîrî erî. Şîrî. Yani Sab demaz doğal zozana çıkarê şîr çêdibe. Bağış hemen aynı ser çêdibe. Beri ser. Yalê dona bersede biraz vekiriye nabe çênave yalê dona. Biz verene. Verdim. Berleri. Beri kloske. Kloske beri. Tamam. Bir gayet sekni. Doğru eze pakışkın. Ju bu bağ her neşe. Meri. Böyle. Name çabkın. Emeğine tevdin. Bir seredin eri. Çava. Es tıkarım nişandım. Katı nişanım ne? Tabii ki bine lakhi. Jibu hep kere. Kapdırmazlar. Yani Evna evke aviyane keme. avayna naga boğa kim te koyay. Boyak keme. Göre çıkar hemen ne bileyim.
demat mala bağıt ki işte her günün temizlik yani gayet pakışı ziyadetir diye huyayı. Ama gör pakıcı pır hassas sezgerim ben. Ciği kırıcı ne kırıyor. Evet. Erdevi kırıcı ne bir. Yani karış evet carakadını ev malbat işe xına dete yani kare xına dete. Düş gerek ki Hiç kumrov kare xo çıkarıcı bir pakışı çetere. baş bike. Ev xaz baştır. Ne hameç bikin? Naj emet ciye serida kboz ya bu meciye kalçı kremi peşi serivan bu akın. Ha. Yekiş beni kartopyeri emi bağa spiledin ki peşi dema peşi bu akın derbazı tavana falan diye emi ona çektim. Tamam. Hem ne var rola Emci evkle çekin. Evet, eva rolayı. Ben takmıştım peşi vederi. Bak göreyden. Peşi ceko mal çıkri mi bayakın? Ere peşek cek me alçık em rolü vekin diye da. Cak çekeli şanımda. Tabii. Belki rola hev buna rola tizanip perçavi hev digre. Baştır çena be. Baştır. Tuna o civan cevdiki. Jevdikim ki bu vebe. Hadi. Boyaj da semrov çenum sarası. Hani ki dereng diçe ama diçe ava gelen falan diçe di. Evj guri kalita boğa yani boğa zul çene ek dereng. Tamam sakın. Hadi. Resul naha mesela ez nizanım boyakım, ez cara ekem biro boyak bakım. Gelet şi bakım. Göreti sirida tek demek rola halda te boğa halda bu neraja erdi. Te biz verniti da. Kaç Yani çeke kareki cara tekniği evet. Kaç çeke cara kedin. Hamu nakım handar zaten rolakın. De dibim tinim yani ve dizverin serevi da. Ev terakın boğa yatine zaten çaha işte koyayı. Boğa hırda zöreki rast dur çet kimse boğa neraja erdi. Bilmiyorum zaten neraja. Kaç çeke. Başka tkani dedi. Tkari serevi deridi ve derişt kele ki tkari bidi. Çava usa. Rahat berdi. Eri nagata herşan gerek her neraja. Gerek neraja. Hedi yedi. Çima rajya jberkum Kare müştan. teknikiye, kare ki teknikiye, gerek ki tezinetir ve tekniki ekli yani. Diğer nişan değil. Kana çekin. Tuna sıvık çetki ne usa usa sıvık çetki. Tabii. Çekim son. Çünkü kare becer bini. Xpera tepişta xort ki te zamatirti. Çavapkım. Yani te ve darevi rolü bir xavati. Ha, ez Zedetir te ve xavati te rahat bi. Ez konda tavtini. Konda tavtini. Ez dest boyaxê dikim. Her çiqaj dûr ve hêsan jî xuya bikek qet neyêsane. Divir da divê boyax nirije û hemî der wek hev bêkirin. Ji bo wî jî hostitiyek mezin hewce ye. Piştî ku me qatekî hundir boyax kir, çar alî hemû derê vê jarê jî em sekinin, qasî saetekî em sekinin ji bo ku ew boyax ziwa bibe û piştî ku boyax ziwa bû em derbasî boyaxa duyem bûn, xata duyem bûn, ew gelekî giring e ji ber ku ew boyax ew reng xweşiktir derkeve holê. Nahar es ji ber ku ez nizanim jî hinekî wisa bi tirs tev digerim. Ez ji bo ku xira nekim mirov çend sal dikir? Yani normal ava ustak mesela ve kari tam bine ci 2 sal falan jera ek khaza yani. Yani 2 sal hostiti lazım. Avanın koza rasta. Ustaki baş eğer de biraz bu ustaki baş da gerek 2 sala. Vedere xira. İnşaat da bir kari biki ki de ustaki ran da ki qada metropol da bir işi biki. Ev derece metropoli mezunun işi de başını da tecrübe kari meşgul herkes işi jnale. Kes kar nove. Rasta. Yani ev kar ki zahmet. Tut kare pe de bera xod ki. Malbata xoy biki. Yani malbat es serhadim es 4 سال malbatan biraz 1004 ودش وی بازاری تیم خواهد چم ولات yani derbaz da böyle böyle tüz dizane ki Hinek ci xira ye ez dibad binim. yani inki isal zahmeti he iştine yani kartın ne kar zide hikim biye Yani naha zor ne? zora gelek zora.
ez xwazim nekî basa zehmetiya û giraniya karê ku îro me anî pêşberî wê bikim. Rastî mirov dikare bêje bi her beşî da giranî hebû zehmetî hebû. Lê wê jî dît min jî ceriband û boyax jî kir. Lê belê ji bo min care yekem bû ev boyax kirin. Ez dikarim bêjim ji bo min alçî çêkirina alçî ji ber ku dûr da hesas mirov dikare tev bigere, mecbûr e tev bigere. Hinekî dûr da ji bo min zor bû. Hinekî jî ew firçeya ku mirov her tim dibe û tîne heya ku ode dixede. Hinekî dest û milê mirov deşîne. Lê bi giştî mirov dikare bêje ku karekî giran e alî tenduristiyê ve jî ji ber ku di nav boyaxê de maddeyên kîmyevî zêde ne. Me ji hewl da ku em bi karê boyaxê werin serekiranên me û me wî anî pêşberî we heya bernameyek din dema xweş be.